Namirin şehîd, namirin şehîd, namirin. Belê nihanekê em el qinê dihazirine. Qinê yeka şahidiya wê yekê kiriye şahidiya gorê komî. Niha jî em ser goreka kom em dihadirine jî. Teb'an ne hewa ev gora bi kom tinê jî. Ev sada gorê komî heyne di Şingalê de. Çi aliyê qible, çi aliyê em bêjin li şemalê, çi çayê Şingalê de her cihî Şingalê de her kevrekî ket Şingalê şahidiya vê fermana hovana kiriye. Fermana heke dinya û alem jê re bêdeng mayî. Ji ber wê jî em serî de dixwazin li vî cihê pîroz cihê ke mesel xwîna şehîda lê hatî rijandin em serî de xwedawenda mezin Daygulê dayika pîroz em bîr tînin. Dayika ke şerê xwe kirî li hemberî dijmin serî netewandî hetanekî canê xwe jî da lê qebûl nekir teslîmiyet. Şehîd Cîlan ya ke rê destê xwe qut kirî yanî serî xwe serê xwe dayî lê sura xwe nedayî. Her wihanekê em dayî erzan em bîr tînin. Dayika ke dev ji cî û warê xwe bernedayî li cî û warê wê de hatin bi şiklekî hov ew qetil kirin. Bi sada gorê komî yê ke bi hezara tê de bûn, çi zarok, çi ciwan, çi jin, çi pîr, ê heke heta roja îro jî nasnama we neya diyar, em bi rêzdarî em wan em bîr tînin. Bi dilekî tiji qehir, bi dilekî tiji kîn em wan bîr tînin û em ji wan re min dibêjin, çi carî jî wê tola we li erdê nemînê. Bîranîna wan re wê tekoşîna me em ê tekoşîna xwe bilindtir bikin. Taybet jî weke jinê Êzidî beramberî bîranîna wan de yanî bêjin va 11 sal jî derbas bûn jî li hemû kêliyê jiyana xwe de em wan şehîda em bîr tînin. Ew şehîd dibin nuqtet qeweta me. Nabin nuqtet duhfê me. Ji ber bîranîna wan re em weke miletê Êzidî em qewîtir dibin heta nikê em karibin tola xwe em ji dijmin bibin. Fermana 2014 çi carî jî em ji bîra nekin. Ji bîrkirina wê em her dîm jî em ê bêjin ji bîrkirina wê îxanet e jî. Ji ber wê jî em weke miletê Êzidî jî ji bîrkirina wê em nahêlin bête ji bîrakirin jî û miqabilî wê yekê jî em ê hesab jî ji Xwe ê ke bûyî sebeba vê fermanê wê hesabê gelekî dijwar jî wê jê ête xwestin. Ji ber ke miletê Êzdî ne ew miletê heke bête naskirin miletê qurbaniya bi tenê dide. Miletê Êzdî miletê berxwedêr e. Miletê Êzidî ê heke beramberî 74 fermana jî serê xwe netewandiye wê beramberî vê fermanê jî serê xwe netewînê. Eksî wê yekê jî wê bêhtir jî karibê ber xwe bide bi şeklekî xurttir jî. Û em dibêjin bang dikin ji hemû miletê xwe re. Miletê me çi aliyê kampa bi, çi aliyê Ewropa bi, çi aliyê Şingalê bi xwe jî bê. Weke miletê Êzdî di wextê hadir de ji hemû wextî zêdetir qeweta me hene. Ji hemû wextî zêdetir hêvî û baweriya me bi hêza me tê heka em ê bi ser bikevin. Heka em karibin xweseriya xwe em bi dest xwe ve em bînin. Karibin heke di Şingaleke Şingaleke azad de em karibin jiyan bikin ev nasnama heke dijmin xwestî vê nasnamê nehêlibê zimanê Êzdiyatiyê nehêlibê em beramberî wê yekê em bêjin em Êzidî ne em nihanekê ser axa xwe em jiyan dikin bersiva hera mezintirê ji dijminê me re ev e. Heke em karibin rûmeta xwe bi serbilindî jî em karibin ser axa xwe em jiyan bikin, em xwe bi xwe jî em xwe bi rê ve bibin. Çi carî jî weke miletê Êzdî em hêviya xwe ji Iraqê em nekin. Çi carî jî em ji Netewên Yekbûyî em wê hêviyê em nekin. Ji ber ke dewleta Iraqê heta nikî roja evro jî cûnisayd qebûl nekiriye. Çavê xwe girtiye li beramberî van gorê kom, beramberî cûnisayta heke serê me de hatî, rixmî 14 dewleta cûnisayd qebûl kirî, lê hema dewleta ke em tê de cûnisayd qebûl nekiriye. Em ji wê dewletê re em dibêjin heger hûn cûnisayd nas jî nekin, lê ev çayê Şingalê şahidî wê yekê ye. Da tesbîtkirin heke me cûnisayd me jiyan kiriye. Her kevrekî çayê Şingalê de, her goreka çayê Şingalê de, her navekî heke dayikeke zarokê xwe kiribê navê şehîda ye. Em dibêjin heke ev şehîd nayne ji bîra kirin wê tola wan jî çi carî jî li erdê wê nemînê. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Ez weke endama TAJÊ Meclisa Şingalê em li vê derê hadir bûne ji berê 2014 sê heyva heşt ê fermane ew a Êzidiya û wî nîzîng bûyî salvegera fermanê. Ew weke cihekî komkujiyekê ye min ser hadir bûne me bîr anîn û me gul li serê cihê wan danîn. Xwedê wan birehmînê û em tu cara vê van komkujiya ji bîra nakin û vê fermanê ji bîra nakin. Gelek kesî li vê derê hatîne kuştin û hemû li vî cihî de bûn. Hestiyê wan hatîne rakirin jî bes ma herê cihê wanî xweya ye. Em hatîne serê cihê wan û em wê roja kuştinê ya nexweş em bîr bînin û em bejna xwe ber wan de tewînin û ber hemû hemû Şehîdê fermanê û ê neyê fermanê jî de bejna xwe li ber de tewînin û em wan şehîdan bîr tînin. Îro em hemû şehîda, şehîdê herçî 74 fermana min bîr tînin û ji xwe îro min li goreke kom hadir bûyne ev gora kom jî li Kahniya Qinê ye. Em hatîne vê Kahniya Qinê. Em hatîne vê derê vê gora kom em li bîr bînin. Mesela gora kom çi em nizanin ne zarok in ne dayik in ne pîr in ne kal in. Miletê me yê Êzidî xelkê vê vê vî gundê Qinê. Li vê derê heta gihaştine vê derê li fermanê lez û bez hatin xwe gihandine vê derê. Li vê derê DAIŞ ser wan de girt çi qetil kirin çi kuştin em nizanin çi şiklî jî kuştin. Em zanin xêncî li ev goreke komel vê derê me hestîkê wan li vir dîtin, pîlavê wan me li vir dîtin, me cilkê wan li vir dîtin. Em nizanin bi çi şiklî ew gorê kom ew gora komel vir ew însan qetil kirîne, çi pîr bûn, çi kal bûn, çi xwîşkên me bûn, çi zarok bûn, vî xelkê vî gundê Qinê bûn. Li vê derê kirin em jî her sal ev bûna sa ma sa 11 sal Em derbasî sala yanzdê bûyne nuh ji xwe em kar û xebatê ê meha heşt dikin sê heşt çaxê û îbade hatiye serê miletê Êzdî ne li gundê Mêhrkab tenê hate ew kirin. Ez bîjme te ji Sîbayê bigre ji Tilizêr bigre ji Koço bigre ji Rembûsî bigre çend ev xeta qibletê heta di neçe şemalê hemû DAIŞ li hemûyê re geriye kitek deri û gund nîne heke nuh goreke kom tîne yê bi hezara gorê di kom heyne ne ev gora kom bi tenê. Bes em nuha li gundê Mêhrka em li vê Kahniya Qinê em li vê li vê derê li vê gora kom em hadir bûyne. Em ê rojane berdewam kirin çi Sîbayê bê çi li Girzerik bê li heçî dere bê em ê çawa heyf û tola van gorê ê kom bin. Lazim e jin berî her tiştî îrada jinê hebê, hêza jinê hebê, qeweta jinê hebê, karibê Heyb û heyf û tola a van gorê kom bibe û karibe telba heqê ê van gorê kom bibe, van hestîka bibe û telba heq û mafê van bike û û em piştgiriya a malbatê wan bigirin, zarokê wan bigirin heka mayne ji malbatê wan. Em karibin heyf û tole kin, em bersivekê bidine dijmin, em tiştekî nekin kar û xebatê me, bernameyên me, em heyf û tola van gorê kom bibin û da ku xwîşkên me li destê DAIŞ de heta niha jî 11 sal in kirîn û bî û bazar bi wan da ku xwîşkên me tête girin ha niha li kampa de li mala de xidam in, çi xidamê ê aîletê DAIŞ ên, çi jî reş ser pêz ên, çi tiştî îbadê bi serê wan dikin heta niha ka ev da ku xwîşkên me li destê DAIŞ de em nizanin niha çi awa wan e heta bi xidamiya wan dikin, şuxulê wan dikin li her derê de ji kampa holê bigire li dewleta hemûyê bigire niha da ku xwîşkên me dibelayne. Vêca em weke jinê de Êzidî û em banê dikin jinê, jin banî jinê bike, heyf û tola van hestîka û van gorê kom û da ku xwîşkê xwe li destê DAIŞ de qîrûn û hawara wan kar lazim e. Niha rast e erkekî ser milê me ye bes têrê nake. Têra çar roja da ku xwîşkê me li destê DAIŞ de bikin, em wî wan her çar rojan naofînin, 11 sal em kar û xebatê dikin hî jî kêm e. Hî da ku xwîşkê me dibîjine me dibîjin kar û xebat bikin, hî banga wan li guhê me de banî me dikin, dibîjin van qîrûn û hawarên me ve werin van gorê kom ve heyf û tola wan bibin.